Hevşaredar bajarê mezin yê Mêrdînê Ahmet Türk îro beşdarê doza KCK bû. Tarafından reddedilmiş. Ancak bununla birlikte Birêz Türk li ser lêpirsîna dozgeriya Mêrdînê ji dozek cuda di girtîgehê daye lê yek ji dozek ku tê darzandin jî doza KCK ye. Birêz Türk nihal girtîgeha Elezîzê û taybet ji bo rûniştina vê dozê roja duşemê ew anîn dadgeha cezaya giran a Amedê. Birêz Türk di rûniştinê de parastina xwe kir û anî ziman ku jiyana wî ji bo tekoşîna aştî û siyaseteke demokratîk de bihûriye. Wî bi bîr xist ku gelek caran di heqê wî de doz hatine vekirin û bi salan girtîgehê de jî maye. Hemî hewldanên wî ji bo çareseriya demokratîk ye. Di gel wî hevşaredarê Qoserê yê berê Ferhan Türk û şaredarê berê yê Xîzanê İhsan Oğur jî îfade dan. Parlamenterên HDP jî rûniştina doza Ahmet Türk şopandin. Cîgirê berdevkê grûpa HDP Ahmet Yıldırım piştî rûniştinê daxuyaniyek da çapemeniye. Birêz Yıldırım daxuya kirin ku Ahmet Türk ji ber temenê xwe hem jî ji ber rewşa saxlemiyê divê bêberdan. Wî anî ziman ku saziya tiba edlî hefteyek berê ji bo Ahmet Türk rapora saxlemiyê amade kiriye ku rewşa saxlemiya Ahmet Türk ji bo girtîgehê nemüsait e. Wî got lêdadgehê hin ji bo berdana Ahmet Türk ti biryarek nedaye. ve Tunzan'ın Ahmet Türk bi emrê xwe mezin hundirê heftekî de di cara ji Elezî vê derê bi erebê şert û mercên xerab hatiye vê derê û şûn da vegeriyaye û em bi îddiayekî neheq wisa dibînin ku birêz Ahmet Türk li hundir e. Aliyê Tenduristiyê de jî raporekî wî derketiye ku zûtir ji hepsê bê derxistin. Wî got di gel rapora saziya tipa edlî Ahmet Türk nehatiye berdan. Ev jî nîşan dide ku biryarek siyasî heyê ortaya. Heya nuha ev agayekî wisa tûn dest me de ye çima nehatiye berdan em fêm nakin û vî biryarê jî mîna biryarekî siyasî dibînin ne biryarekî hukukî hege hukukî bawa ji xwe gerêz terî de nehata girtin û bi vî alî de jî em hêvîdarin ku di serî de birêz Ahmet Türk û temamê hevalê me endamê rêveberên parlamenterên û şaredarên partiyê me rojekî zûtir bigîjin azadiyê xwe. Hacı Can Farkîn, Dengê Amerîka, Amed.